بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendên êja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser bahweriyê ye. Bahwerî şanekî pîroz e û astekî bilind e dema mirov xuda bahwerî be. Lê belê beriyan ku em derbasî xeleka xwe bibin, wilo li bîra me tê Hesenê Besrî rehma Xwedê lê be. Dema mirovekî lêpirsîn jê kir, got ma tu bawermend î? Se'ele ahaduhum Hasan el-Basrî rahimehullah, Emu'minun ente ya Eba Se'îd? Qale, In kunte tes'elunî anil îmanî billahî ve melaîketîhî ve kutubîhî ve rusulîhî vel yewmil axir vel be'si ven nuşûr vel qedâ'u vel qeder xeyrihî ve şerrih fe ene bihî mu'min. Ya Allah! In kunte tes'elunî anil îmanî billahî ve melaîketîhî ve kutubîhî ve rusulih vel be'si ven nuşûr vel yewmil axir vel qedâ'u vel qeder xeyrihî ve şerrih fe ene bihî mu'min. Emma in kunte tes'elunî an qewlihî teâlâ İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukirallahu vecilet kulûbuhum. Ya Allah! İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukirallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Ellezîne yuqîmûne's-salâte ve mimma razaqnâhum yunfikûn. Ulaîke humul mu'minûne haqqa. Mirovekî lêpirsîn ji Hesenê Besrî kir. Got bavê Seîd tu bahwermend î. Ece dema got em dibê Hesenê Besrî mirovekî navdar bû ji tabiîna bû. Seyyidut tabiîn bû. Navdar bû bi ayîndariya xwe, bi bahweriya xwe, bi xuşûa xwe, bi teqwaya xwe. Dibû mînak di civaka xwe de. Îca mirovekî lêpirsîn jê kir. Got ya bavê Seîd, tu bahwermend î. Got heyra hege tu lêpirsîn dikê. Ino ez bahwermend im. Bi Xuda, bi melaîketê Xuda, bi pertûkê Xwedayî, bi pêxembera, bi cennet û cehnemê, bi qeda û qederê, bi roja hesab ez bawermend im. Di vê de erê ez bawermend im. Lê belê hege tu lêpirsîn ji min dike dema ku şanê kesê bawermend tînê ziman Xudanê Ezzetê di Qur'ana pîroz de Bismillahirrahmanirrahim إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا. لا أدري أنا منهم أم لا. أنا زانم أجوام آن راسه بهوريام بخوديتي bi pêxembera tê, bi cennet û cehnemê tê, bi roja hesab tê, bi melaîketa tê, bi be'ş û nusûrê tê, bi be's û nuşûrê tê. Bi qeda û qederê tê. Di vî awayî de ez bawermend im. Lê belê hanga tu pirsa vê ayeta pîroz ji min dike, ez nizanim ez ji wan me yan na. Dema ku Xudanê Ezzetê şanê kesê bawermend tînê ziman, İnnemel mu'minûne ellezîne îzâ zukirallahu wecilet qulûbuhum. Ew e ê bawermend dema ku navê Xuda tê ziman dilê wa direhele. Ji tirsa Xuda re bê çilo dema ku saziyên ewlehiyê ji mirov re dibêjin werce me yanî wek muxaberata siyasiyê emin dewlê emin eskeriyê dema got şênin pey yekî tu dinerê ew yekaya tirs pêr çê dibe mijol dibe xemê dikişîne nizanê ka çi jê dixwazin û dema got ket hedreta wa de jî wilo bi tirs bû. Lê belê îce evaya ebdek bû te wilo jê ditirsiya îce çilo Xudanê Izzetê. Kî ji Xudanê Izzetê bêhtir ditirse ew kesê behwermend, ayîndar ew e ê ku bêhtir ji Xuda ditirse. Lewra meznaya Xuda nas dike. Îce dibêjin neviyê Îmamê Elî kerremallahu wechuh navî wî Hesen bû. Yan Elî kurê Hesen bû. Dibê dema ku destmêj digirt laşî wî direlî. Wek ku yek ji serma birehile. Dibê jê re digotin çi belatê? Dinya ne sarê ji te halo direhile. Got ma ew nizanin bê ez ê di nav de pê kê kevim. Dema destmêj digirt di direhilî. Lê pirsîn kirin xêr e tu wilo direhile. Got ma ew nizanin ez ê herim nav de pê kê. Ez ê dema ez ê biçim li mêjê ez ê têkim nav de pê xwe dade. Ma ew nizanin berê min li kur e. Lora ew insanê bahwermend tirsa Xudan di dilê wî de pir e. û ji Xudan pê ve hesabê tiştekî nake. Na, lora tirsek wî hebe, tirsa wî ji Xudanê Izzetê tenê ye. Hew ji Xuda tenê ditirse. Dema ku bahwermend be, xewfa û tirsa keskî navê nakeve dilê wî de. Lora Xudanê Izzetê di Qur'ana pîroz de dibêje, Wexafûnî în kuntum mu'minîn. Dema Ku tirsa Xuda di dilê mirov de hebe, tirsa îbada qet nakeve dilê mirov de. Na, ev şanê bahwermenda ye. Nakeve taya rizqê xwe de. Lora dizane ku rizqê wî di destê Xuda de ye. Dema ku belak bi ser de tê, kêfxweş dibe, dizane ku li bîra Xuda hat. Dibê elhemdulillah ez ji meqbûlîna me, Xuda ji min hez kir û ev bela diyarî min kir. Êce innemel mu'minûne ellezîne îzâ zukirallahu wecilet qulûbuhum ve îzâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna ve alâ rabbihim yetewekkelûn gav bi gav tewekkuliya wa li ser Rebbê Izzetê ye. Di bin înayeta îlahî de dimeşin. Dizanin ku Xwedê wa diparêze. Dizanin ku Xweda li pişta wa ye. Dizanin ku Xwedê Teala wa dihefizîne ji qeda û bela. Ellezîne yuqîmûne selate. Ji mêja xwe qut nabin. Ve mîmma rezeqnahum yunfîqûn hege mal na wa hebe sedeqa belav dikin. Pêvî ku zekata wê derdixin Yanî li hawirdorê xwe li feqîr û fuqera belav dikin bi wara alîkar dibin, îca Xwedanê Izzetê dibê ûlaîke humul mu'minûne heqqa. Dema ku feqîrtî bi ser wa tê sebrê dikişînin. Dema belak bi ser wa ve tê dibê Xwedê da û Xwedê bir. Dema ku tengayîk bi ser wa tê sebrê dikişînin. Û dema ku zêdebûnek jî bi ser wa de tê şukra Xwedê dikin, hemda Xwedê dikin. Wa mimma rezeqnahum yunfiqun. Yanî birayê min xweha min, em di heyva Remezanê de ne. Bera ev şanaya di me de peyde bibe. Bera bahweriya me Heta divê bes bi Xuda hebe û bera em zanibin ê ku mirov ji tengaya derdixe ji Xuda pê ve kes mirov ji tengaya dernaxe. Û ji Xuda pê ve kes li pişta mirov tune. Heke mirov pişta xwe xurt bike, mirov pişta xwe bi Xuda xurt bike. Û Xuda tenê lê hêja ye ku mirov bejna xwe jê re bitewîne. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin. Û Esselamu aleykum û rehmetullahî teala we berekatuhu.